Newroza 2024 an di serî de em li Mîmarê Azadiyê li Rêber Apo pîroz dikin. Di sala 2024 an de bi coş û heyecana 8ê Adarê ku li tevahî Bakur Rojhilatê Sûriyê di her qadekê de ku taybet bi hezaran jin ji pêkhateyên Kurd, Ereb, Suryan, Turkmen, Çerkes, Ermen, Êzîdî tevahî pêkhateyên ku di qada 8ê Adarê de kom bûn peyama em bêjin yekemîn ya ji bona azadiya fîzîkî ya Rêbertî bû. Di nava soza ku bi hezaran jinan tevahî pêkhatiyan di qadên 8ê Adarê dubare dikir, em vê peyamê careke din ji bo Newrozê di derecayekê de peyamê me yê Newrozê ji bona azadiya fîzîkî ya Rêber Apo be. Ji ber ku zêdetirî 25 sala ye bê navber em bêjin kompla navnetewî li ser Rêber Apo dane meşandin. Her wiha bi hicetên cuda her em bêjin 6 mehan cezayên disiplînê li ser Rêber Apo didin ferzkirin. Ji bona vê yekê armancê wan ew e ku fikr û felsefa em bêjin netewa demokratîk biratiya gelan ya ku li tevahî cîhanê bûye nimûne ya ku tevahî gelê em bêjin Bakur Rojhilatê Sûrî de di pêşengtiya jinan de civaka azad, civaka demokras, civakekî wekhev, civaka ekolojîk tê avakirin. Bi pêşengtiya jinan tevahî em bêjin sîstemekî konfederal, sîstemekî demokratîk tê avakirin û ev sîstem her ku diçe dive nimûne ji bo tevahî cîhanê bi wekheviya xwe, bi demokrasî û aşîtiya xwe. Ji bo vê jî her ku em dibînin asta tekoşînê bilind dibe, her ku em dibînin asta êrîşa jî li ser destkeftiyên şoreşê, li ser felsefa netewa demokratîk û li ser mîmarê vê felsefeyê bêhtir di alî tecrîdgirtinê de giran dibe. Ji bona wê jî dixwazin felsefa Rêber Apo hîn bêhtir em bêjin teng bihêlin û biçûk bihêlin. Ji bona wê jî bi gelek awayan bi gelek em bêjin rêbazê tundiyê cûr be cûr êrîşî vê felsefa netewa demokratîk dikin. Taybet em bêjin di hedefgirtina em bêjin jinên pêşeng de em bêjin di kêliyên ku balafirên dewleta Tirkiye dagirker ku li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî de rojane digere malbatan hedef dike, zarokan hedef digire, jinan hedef digire, endizyar û pêşengê vê şoreşê hedef digire, binesaziyên civakê em bêjin tevahî binesaziyên civakê de ji xizmetê derket em dikarin bêjin bi hezaran millet bi milyona millet bê kehrebe hiştin, bê av hiştin. Lê belê ji ber ku rêveberiya xweser bi awayekî zindî bi awayekî em bêjin wekî alternatîf her tim em bêjin ji bona civaka xwe, ji bona xizmeta vê civakê, ji bona avakirina em bêjin avakirina xizmet û zariyên vê civakê her tim di nava liv û tevgerê de ji bo ku tevahî pêdiviyên civakê, ihtiyacên civakê pêk bîne, her tim bi rêbazên cuda pêk tîne û divê nimûne rastî jî di demên herî zehmet de, di demên êrîşan de, di demê lêdanê de, di demên ku tekoşînekî bênaver ji tevahî qadên şoreşê de, ji alî dayikan de, ji alî jinan de, ji alî zarokan de, ji alî ciwanan de, ji alî bavan de, ji alî tevahî em bêjin beşên civakê de tekoşînekî dîrokî li vê herêmê tê meşandin. Em dizanin ew e armanc armanca dijmin ew e di aliyekî de tecrîdê giran bike, nahêlin ku hevdîtin bi Rêber Apo re bê çêkirin ji bo ku em bêjin îrada civakê hîn bêhtir bişkînin, lewaz bikin. Di alîkî din de jî êrîşên dewleta Tirk li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî, li ser herêmên medyayê, li Bakurê Kurdistan ku cezayan didin meşandin, li tevahî Kurdistanê Rojhilata Navîn de êrîşên giran li ser gelê Kurd, nasnama gelê Kurd û nasnama jina Kurd tê meşandin. Ji bo vê yekê jî ji bo tevahî êrîşên qirkirinê ya ku li ser nasnama gelê Kurd û tevahî gelên azadîxwaz, dilsozên azadiyê, dilsozên aşîtî û aramiyê didin meşandin, her yek di vê baweriyê de, her pêkhateyek di vê baweriyê de ku armancê dewleta Tirk ew e ku rastî jî qirkirina em bêjin nasnama gelê Kurd dixwaze. Ji bona wê jî Rêber Apo li beramberî vê yekê bêdeng nema û niha jî li gorî felsefa em bêjin netewa demokratîk bi milyona millet li derdora vê felsefeyê û sîstema demokrat û wekhev tê avakirin. Ji bona vê yekê li hember tevahî siyasetên qirkirin, li hember tevahî siyasetên. em bêjin tecrîda girankirî li ser Rêber Apo li hember siyasetên dagirkeriya dewleta Tirk di Kurdistanê de û li Bakur Rojhilatê Sûrî de em ê hîn bêhtir rêbazê tekoşînê, berxwedanê bi rihê Rehşanan, bi rihê Zekiya Alkan, bi rihê Mezlûm Dogan, bi rihê hevalên şehîd, bi qehremantiya van hevalên şehîd yên ku em bêjin her tim ji bo parastina nasnama gelê Kurd û tevahî gelên azadîxwaz ji bona avakirina civakekî demokras û wekhev, ji bo avakirina jiyanekî bi rehet, normal, bi aşîtî û aramî tekoşîna dîrokî, berxwedanekî dîrokî dane meşandin li beramberî tevahî hişmendiyê nejadperest, olperest, zayendperest, li himber zanistperestan tekoşînekî dîrokî dane meşandin. Bi rihê van hevalan wê Newroza 2024 an bê pîrozkirin û wê mesajê me wekî Bakur Rojhilatê Sûrî, wekî Herêma Cizîrê wê li heft bajaran pîrozbahî em bêjin wê bê kirin. Her wiha li Herêma Firatê li Kobanê, li Şehbayê, li Helebê wê li tevahî cihan agirê Newrozê bi bi rihê berxwedana ku 11 salên şoreşê li beramberî tevahî hişmendiya dagirker, nejadperest, olperest kirin. Bi vê rihî em ê hîn bêhtir bangewaziya me ji bo tevahî jinan, ji bo tevahî dayikan, ji bo tevahî kesên sosyalîst, rewşenbîr, hunermend, azadîxwaz em her kes bi hev re dakevin qadên azadiyê, em her kes bi hev re dakevin qada Newrozê, em agirê Newroza 2024 an em bi hev re vêxin û mesajê me ji bona azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bi. Bi vê Newrozê em ê dawî li tecrîda girankirî bînin, em ê dawî li pîlanên tevahî dijmin bînin, em careke din hêza xwe, rêxistinbûyîna xwe li qadên Newrozê soza xwe dubare bikin.